Pêşengî ez bi xêr hatina we dikim bo vêrê hûn hatine vêrê û we ferdî ku hûn bêne vêrê ez gelek hatina we pê xweşhal im înşallah. Gelek bi xêr hatin ser çava. Bira ez Elî Îsmaîl Tahir Berûşkî me. Xelkê gundê Berûşka Sadînî. Bi rastî em maleka ne me te ya geleka hejar bes maleka yanî ya Wekî dibêjin hema baş bî elhamdulillah. Vanê hemî kesek ji tu wextî de feqîr bî yanî feqîrî eyb nîne feqîrî. Wekî em dibêjin wey em jî wekî xelkê gundî baş bîn yanî halê me bêjim gelekî xirab bî na wellahî baş bî elhamdulillah tu wextî jî de me milk hebî çunkî wextî ew kesekî milk hebit gundî de tu wextî de xaseten jiya li ser milkî bî li ser pazî bî li ser heywanî bî li ser Tiştê dî bîn mesela avî te heba ya tiştek te heba heqeten tu li gunda ba halê te yî baş bî yanî hingî. Kesê wekî vê gavê pisyara qesrê û qusîrê û tiştên mezin nedikir yanî hingî jiyara gunda ya wesa bî mesela li ser îdara te ka te çi hebî mesela te avî te hebana destê xwe te şol kir. Bi zarokînî bi çikatî ez me gelek heywan hebîn. Heqeten ez çûma medresê jî heta safa pêncê şeşê min a xwendî îptîdayî bes zêdetir ez neçûma ji ber zirûfê tu nexweşiyê tu feqîriyê û ewa dî min timam nekiriye medrese. Ez ê mayîm heqeten îdara gunda babê min jî bi tenê bîm mezinê malê jî ez bîm yê piştî babê xwe. Yanî ez netişam ji ber wê ji feqîriyê û ji mesela şûlî û harîkariya babê xwe ez netişam xwendinê timam bikim bibime serî. Çunkî mesela me heywan hebîn, tişt me hebîn, bab me bi tenê bî netişa wan heywan tişta hemiya bi rê ve bid, ez mecbûr bîm harîkariya babê xwe bikim. Xwedê mamostayê min yekî digotê Seydayê Sedîq, Seydayê Sedîq mizîrê vêga vê jî ez dibêjim yê may, ez gelece dibînim silavên me hene bo wî çunkî heqeten ew seydayê me bî, yekî digotê Seydayê Elî, ew jî mizîrî bî aqilê min vê gavê nemaye nizam wextê xwe Emrê Xwedê kirî wekî min zanîn za telektra wî qulepî tiştek telektra wî qulepî muhîm nemaye ew. Bes Seydayê Sedîq heta vî min diçû jî min ê dîtî li sûkê. Ew min naniya sed îhtîmala bes ez niyas û zam Seydayê min bî. Hevalên min hîngê jî bi xwedî xelkê gundî gelek hevalên min bîn. Hînê min wekî mesela Sefer bî, Sefer Abdullah Nebî bî, Mihemed bî, Hecî Hecî bî gelek me hebîn heval yanî heqeten. Xwedî Seyda mesela me tu wî wextî de manê tu zanî meselê feqîriyê û ewa dî geleka bi zehmet bî wî wextî û me reset hîngê jî bi zehmet bî û piştî hîngê jî wextê behsiya da bî taban. Manê tu zanî mesela vêrê ewa dî kes netwêre çi tişta Mesela kurdayetî wana tişta mewzûa behs kir wextê me de. Piştî hingê mesela vê dûmayîkê de mesela eke Seydo hat bine gundî îhtîmala alemek hebîya ya velivî wekî dibêjin ew ê ew ê di kurdayetiyê dilî de hebîna û şiyana wekî bes. Di wextê me de di wextê me de çi ev sohbeta hemî nebîn mesela kurdayetî ev tişt nebîn yanî bi rastî. Wextê em medresê. Vêca îllet wextê ku şoreşa 74-ê wî wextî de mesele hîngê ew taban pêşmerge me li gundî hebîn me alemeka gelek mirov me pêşmerge bîn bavên me birayên me pismamên me pêşmerge bîn yanî hebîn. Gelek tişt bîra min nînin yanî bi rastî çunkî ez gelekî biçûk bîm hîngê de bes mirovên me hemî pêşmerge bîn. 75-ê belê hemî gel hela gor dîbîn gel yê dîbîn bes bîra min têt wextê hatîn û tiveng teslîm kîn û ez wan mewzûa hemiya bîra min têt. Bes wekî tu bêjî ku ev zanim mesele ka çi wext be bîm çawa bî na wella hemî tişt bîra min nayê hemî tişt bîra min nînin. Bes ez zanim mesele li 75-ê pêşmerge bîn û rexê hebîn hemî li gel Hela gord bîn gel pêşmerg bes wextê hatin û caqa dî şoreş kî dibêjin aj batalî hatî û neksef kurda ketî hingê de bîra min tê şîvê gel wextê tivengê xwe înan birîn teslîmî hikûmetê kirîn her hingê hikûmetê miqabilî wê aqilê min pare dayê niza 25 dinyar bîn 25 dinyar min şekî wesa dayê wekî harîkarî dayê. Wext teslîm kirin bîra min tê tevê ji bîra min. Wekî min gotî te babê min heqeten gele muhawelet kir ku em bixwînîn. Ez bixwînim xaseten. Bes miqabilî wê jî miqabilî wê jî barê min pitirî giran bî çunkî ez birayê mezin bîm min kesê ji xwe meztir nebî. Heqeten min muhawele babê min muhawela xwendinê dikir. Heta Quran hemî min da xwendin. Yanî qûy bi xwe bi ders gundemî ez Quranê min Quran hemî xwend wî wextî de. Û muhawle kir taban ew mirovekî hîncî Quran xwendbaye bi erebiyê zîrek bît medresê de şa çunkî me gele îstîfade jê dikir. Heqeten yanî ji ber hindê gele muhawle medresê jê dikir. Bes her beramberî hindê ji barê min ê girantir bî. Me wî wextî de me gele heywan hebîn. Heta 20 çêl û gol pîramîtên me hebîn. Yanî tîr û mîr me hebîn. Û ji bilî avdana bîstanî û rezî û evana me hemî ev tişte hebîn. Îca ji ber hindê ku van tiştana ji dat miqabilî wê wextê tu mirovê cihêl jî teb'an ne gelekî wesa ku dibêjin li wextê li me re heq û ewadî ne wekî mesela mirovê aqila yê mesela yê aqilê wî temam e ku hemî tişta bizanit ku ev e baş e an xirab e nekit. Îhtîmal e min got medrese çil min kir medrese. Zêdetir da çûm mesela mîn me bidîf Avdanê an şûlekê mal va da bêtem te xwendine dest xwe da min em nêdixwandî babo bes pa min nedixwandin ji taban. Heqeten yani. Ani em vê gavê nekîne gun nebkîne stoyê wana bêjin. Wallahi wana nehêla em bixwînim. Xwedê babê min gelekî def arîkariya me dikir ku ez bixwînim. Bes miqabilî hindê ji barê me giran bî wekî dî wekî aîle û feqîrî û belê. Xwedê dayik manê tu zanî mesela dayikê. Dayikê dayik hema heya malê şûlê malê dikir manê feqîrê şûlê dine. Xwedê her çende li hindê jî ew ji xwe jî harîkar bî li gel me yanî bo hemî şûla. Xwedê teqrîben gelek cayê çû harî me avdana kirî harî me çi dikirîn yanî ne ku nedikir. Û mirov vê gavê gelek ca ez bêjim eger bavê mirovî li qurnetê bit Li Qurnetê bit. Bes bo bê mirovî sax bin mirov ne birayê mezin bo mirovî gelek gelek xweştir e. Çunkî tu zanî ji ber çi bilay bilay bêçare ji bit. Bilay hemî bit li Qurnetê bit bo mirovî mirtahtir e pê nû gelekî mirtah e pê ku xwe li Qurnetê qurmik bil Qurnetê bo mirovî gelek e. Beroşka Sadînî bi rastî şoreşa Îlonê ez dişêm bêjim heta hemî pêşmerge bîne. Yanî bi rastî pêşmerge axlebê wan pêşmerge bîne. Hem Helegurt Hem li gel wekî dî hindek ji wan gotî hele got li gel Elîf Silêmanî wan a mecmuek gotî hele got ew li gel wan bîn mec. Belê gelek ji wan li gel hele gor dî bîn gelek ji wan dî bîn bes axlebê ew ê şa tivengê pil girt şoreşa Îlonê de pêşmerge bîna. Yanî heqeten gelek ji wan Amir Sirî bîn mesela ew cegîsê me cegîsê Hecî Hemîdî me behsê wî kir hingî Amir Sirî ew Ew hemî oxlaba li gel wan bîn, li gel Mamoyî û li gel vanê dî hemî. Yanî her çenda bîra min nayê çunkî tu wextê ez gelekî mezin nebîm ku ez ev navê wan bîra min bin ku ev zanim bes ez zanim axlebê berûşkiya yê pişê tivengê hilgirt wî wextî tivengê de pêşmerge bî. Yê şaba çû bavê lê tiveng da bavê tiveng rat kir. Axlebê wan a. Şehîdê berûşkiya yê wî wextî de bîra min nayêt. Ka çi şehîd hebîn nebîn bes bîra min têt eve ji ku wekî dibêjin bi zabit bîra min nayêt bes çetêt me yêt mangêşkê wextê xwe hatin du kes li ser banî kuştin ew ji herduk kurêt gotî kurêt Selîmî Selîm Selîmê mala axayê gotî pismamê Samî bîn Samiyê me bes kirî ew wextê xwe pont hesîm û enfala ji 88 jik çend mirov hatine birin berzekirin. Heta vê gavê jî masîrê wan nîne. Kî bûn navê tu evê Enfala hatine berzekirin? Xwedê t Enfala gelek in. Êk ji wan hema dibim xezîrê min a. Belê. Taha Hisên Mîrza ya, Ebdî Mehmîd a, Hesen Îsmaîl Bekir a, bi kurê wî va, bi sê kurê wî va, bi kurekî wî va, Ebdî bi sê kurê, du kurê wî va, Taha tenê mesela gelek in ez vê gavê heke rastî te got bada bi te hemiya me tevnan. Bes bo me nizanim nayêne bîra nû gelek in teqrîben nizanim nêzîkî hetîmala sîh 40 mirova tê hene. Li ser bîrayên min du cara. Ser bîrayên min du cara hatî sotin. Ca enu zaka ke berên cêjik hema ku behs tin babî man behsî got hema hemî gavayî sotî bî ew kirî bî yani gelek hatî sotin. Bes ser bîrayên min du cara hatî sotin. 74ê ji malê gund ber de hate berdan çûne kendala. 88ê ji malê dîsa her sot hemî sot. Her du cayê ew bî agirê berdayê xwe xwedê xirab kîn û hema 88ê pîç pîç kir ew bî hereka Cehferî hatine got ser gundî ez li virê nebîm bes ez hatim ne virê gund teqrîben kêm malê mabîn. Piştî 88ê hema hemî Cehferê xistin çûne man. Belê, hûn xwanek nema ji pêr ve. Tu wextê xwe de heqeten pîra min têt di gundî de jin nedidane ji derve kêm. Heqeten mirovî ser e. Bes mirovî têk bî mesela vê gavê te mirovê te yê teyn nêzîkî te îcaxê de dernetê xist wextê xwe. Yani heqeten mirovî ser ya bin. Bes vê dûmahîtê û li piştî ku ji notê bi hêrva, heqeten vê gavê bi hezara me yê dayîne berê gare, me yê dayîne Amêdiya, me yê dayîne Bamerniya. Enê van eşîreta hemiya me yê dayîne, wan jî dayîne ma. Vê gavê em ez xwe vê gavê dê xwe bijim her jin birayeka min ya îhtîmala gundek ye. Êka berwar ya, êka berê gare ya, êka mesela gule ya. Yanî Ferq e vê gavê. Bes wî wextî de wesa bî heqeten. Gunda bîra min têt ew jinka yanî axleba jinik îcaxê de ne dertêxist. Mirovek têk. E yanî eleqa kêm bî heqeten ne wekî vê gavê bî taban ferq bî. Teqrîben heke dihatin ji ber çi dihatin pêşmerge hinde mirovên me di qaçax bîn ji derve bîn. Ezîz Ceho ew îhtîmala te gulê bî ew ê li Silêmaniyê emrê Xwedê kirî. Ew mecmuek li gel van mecmueka dî piçek xwîndarî ji hebî û ji derve bîn, qaçax bîn. Tatin, tatin bi dizî ve bes me nedidîtin heqeten. Heta teqrîben nêzîkî 79 ev mevrezê Silêman Bendî wan hatin û mecmuek wextê ku behsê zora bî wan dikir tan ne menteqeyek hat binjik an tot ne menteqê bes me nedidîtin heqeten. Çunkî hînkî ji ber te dît wextê cihekî ku sehbetek heba an mefrezeka pêşmegê hat barî bi siharê bi dinya bî xerab bî ji ber mixawîre û çûn mêdekê ji dadqutan xaniyê wan vat hemî çûn cihêt wan hemî dadqutan ku tisekê di nav de heye an ji xwe çim wan neba wan tev tişt nedikirin yani heke zanî mefrezeka an du nefeyê pêşmegê li menteqê hemiyê heyn Dî wextî de çûn ta nevî gundê ev gundê çûnê xir tira hemla xir xwe mal çi mala cihej mal na safî safî hemî da quta herdî. Min ewil car mefrezeyek hate gundî Silêman Bendî ew hatine gundî min dîtin şevê ez gelekî na piştî qiyada ma qet bîn. Wextê qiyada ma qet tu Samî ma min got wextê piştî Samî wextê em hatin me iltihaq kirî Samî çûbî mutemerî. Çunkî hingê qiyada me qet nemabî, me qer hat bîn ewan behs tê gotî me qiyada me qet silalî bî li menteqa ew erdê wextê ew çûy me verê me qel komatey bî. Me qel komatey wextê ew çûy me verê. Zata ew menteqa dît ya an menteqa wekî miselisekî ya li verê Iraq Iraqê û Tirk ema Ava navbeynê de. 79ê bî ez çûme wêrê gotî Samî eve heşt neh roja rêk hetî bû Îranê bû mutemerê nehê. Bû mutemerê manê piştî Samî çû wêrê Samî çû ama pêk carî ne zevrî çû ew bî Hizbi Şeab teşkîl kir. Miza tu agadar bîn mewzuê tu agadar zanî. Ew em çûyna wêrê li wêrê jik em koma çûyna wêrê li wêrê wekî tehtil miraqibe em heqeten ew çû wêrê lazim e midekî maba li wêrê. Çi me'lûmatê tu wan rêka tenzîmê wan a zanîba ku ev kes e bo çi hatiya, çi kes e, ji kî ve hatiya. Mesela wî ne ku bo xerabî hatiya çunkî gelek ji wan a bo xerabiyê firê kirîn, gelek ji wan a mesela hatin bo xerabî çûn belkî di viyayekî bikujin. Ev mirov e heqeten wan a wî wextî miraqebet xwe lê digirt mesela mideyekî baş û ez ji her emrê min î biçîk bî ji ber biçîkatiya emrê min Nehêla ez bême xwarê. Ez midekê baş mam el def îşoy wan el ser dev doşkê el firnê ez mam. Min li def Seîdon bû ez ê may. Midekî baş. Yanî nêzîkî salekê pitir. Piştî hingê mefrezata hat hatîn ez hatîme xwarê. Piştî em hatine xwarê mefrezek wekî mefrezek em hatîn hatine menteqê. Heqeten em hatine menteqê ji me iltihaq em çend neferek bîn miltiheq em hatîn yek yek sîleh me bî. Rê da me ku em bêne menteqê bên wekî seedan piştekî ji mirov dixwe bizanîn û bên sira mirov dixwe bidîn. Em hatine menteqê yek tifeng me bî demançeyek zêdetir na. Em em şeş mirov bîn yek Mihemed Ez bin vê gavê jî saxa Mihemed Gundkî dibêjinê. Pêşmergekî kevna kurekê diyê ku yekî kovil bî navê navê Naîf e dibêjim Naîf emrê Xwedê kir berî salekê berî salekê berî duwa hinde hevalê dî jî li gel me bîn Xwedê bîra min baş nayêt navê yekî Mesûd bî yek em hatine xwe li menteqê em hatine menteqê em mefreze em hatîn wekî îcaze ne wekî mefreze em wekî îcaze hatîn ku elasas em bêne menteqê menteqê ji hemî cî şabî lê bîn Axleba gunda ji şabî lê bîn evê dî gund hema nik me bi xwe du du taq hebîn cê şabî yêt evê dî jî hebîn yêt cergîsî bîn hindek li bin evê cergîsî bîn hindek li bin evê casimî bîn casim Hecî Hecerî eve her du her du taqê di gundî qepat bin cê şabî bin li gundî. Şevê em hatîn em çûyne Kovilî, şî bi vê gavê bîra min têt, em çûyne Kovilî, li Kovilî êkî ala esas pirêkekî ku em şîn denanî bi xwe peyda kîn, çîne malekê. Êkî digote Hekîm mala wî li binê gundî bî. Em çûyne di mala wî ve, em çûn dest havêtê ku da şîvê lê bixwin. Got bira bi xwe dest wa xwe dan nakim. Min gotê biçî tu me xwe dan nakî, got bira ev ez ên hîndê mala min xirab kin, ev e çeteyê li vêrê gundî Kovilî hemî çete lê bîn. Me jî gotî bira em dê şîva xwe xwîn û dê çin. Ew ê tiveng vê ma ji derve yek me yê ku dibe dil kir. Em di mala wî de rişîne xwarê heta me şîv xwarî. Me şîv xwar got me gotî gel em ceşne bin gundî here bêje hat bîn. Da çi mişkile bo te neçibin. Xwedê em bin gundî ketine em negerîne bi deheka li bin gundî bi em cejne bin dihê wan remî ser me re. Remî te remî kir. Here wala. Ev me hesîn xwinê. Ew çi gotê? Hekîm gotê. Hekîmî gotê dê mala min xirab tîn dê bêjine min tu pişmerga xwe dan kî. Yanî wesa bî. Evel navbeyna teqrîben wekî dibêjî 80 70 ne şerê Îran û Iraqê şinîka dest pê kiribî. Ez nizanim caka tu bizabit tarîxa wê ez nizanim çi wext bî. Bes şerê Îranê û Iraqê şinîka dest pê kiribî. Ez dizanim di vî wextî de bî. Çunkî em hatîn wê şevê kabrayek jî hat iltîhaq bi me kir nav wî Ebû Elî bî î ku vilî li wê şevê her em xwe xwe ve bala bîn ew jî hat iltîhaq bi me ve kir. Vê gavê jî mewcûd e ew Îsa xeyşta. Înşallah Xweda emrê wî dirêj kit. Ew wê şevê hat iltîhaq bi me ve kir. Piştî hingê em mayne li menteqê. Hevalê me hingê ew bî aîle aîlê wan a ew ê ku dinyayê ve dibire hikûmetê dibir ber Ebû Xerîb nefî dikirin. Belê nefî dikirin aîlê wan a. Vîca ji ber hindê kurek gel me bî deyba bî tu girtin got da bi zivrit. Û her ne zivrî feqîrî ew Ebû Elî ne zivrî. Ne zivrî. Em mayne li mintaqê heta midekî baş. Dûma yekê me etisal mefrezeyeka Heyder Şêx Memî li mintaqê bî. Heyder Şêx Memî li mintaqê bî mefrezey me iltîhaq pê vekir. Em mayne li gel wana. Ew bî Silêman Bendî li mintaqê bîn hingê. Tahir Zêwey li mintaqê bî hingê. Hat ne xwarê piştî hingê. Piştî hingê bi salekê texîr bî. Salekê dû ew mefreze hemî li xwarê bîne. Bîne mefreze li mintaqê. Wekî lijneyek, lijneyeka dihûkê mefrezê wan belav bîn menteqê. Em ji mayne li gel Heyder Şêx Memî midekî, midekî baş. Paşê em mayne li gel Tahir Zêwey. Heta sala 81ê. Belê. 81ê, berî 81ê teqrîben em gel Zehîr Bamernî bîn. Em gel Zehîr Bamernî bîn. Zehîr Bamernî emeliyatek çêbî li Bamernê em çûyn hîngê bî wextê can û ew û cê şehbî di Bamernê me ji çek kirî. Çekê wan em çûn cê şehbî me jê vekire. Em zivrîne va em hatîn em hatîne menteqê Teqrîben xîlafek li navbeyna min û hinde biraderê wan de çêbî. Min hema wekî ku ez wekî dest jê berdan hizbê ez derketim şûrê ez çûme. Îca min bo te taban ewa dî behs kir xtem çûyne ba mernê mefrezê ez sê mefreze bîn. Êk cumeetê hizba şuî li gel me bîn û cumeetê sosyalistê jî hîncî li gel me bîn. Mefrezeke wan hat wekî min gotî te ew birader navê wî Haşim bî mesûlê mefrezê, mamosta Emîn hîncî mesûlê virê bî, ewan firî kiribîn. Ew mefrezek hat bîne xwarê li gel me, elesas iltihaq kir, pişikdayî tu wê wê ewayî da kir ya emeliya bamerê da kir. Em pêk ve çûyn. Me piştî em zivrîn, em hatîn resen min eleqetên min li gel vana piçekê xweş nebîn rastî. Wextê ew hatîn me iltihaq wê mefrezê ve kir. Ya sosyalistê belê. 81ê. Tu zanî emeliya Bamernê ya çawa bî? Emeliya Bamernê em çûn em daxilî Bamernê bîn em em çûn wekî çûn em çûne mala em em çûne mala ew malê ku meşik ser hey sîlehê hey cê şe'bîn em çûn silehê wan. Xwedî red fi'l hikûmetê çi ev nebîn piştî em hatine çaş nîka wan teqek tîrpanê pê nehesin em dizî heman dît em çûyan nav de û me ew cihê me viya em çûyînê mirovê şerefza ji gel me bîn xelk xelk hebî harîkar bî ku mesela zanî me ew sîlehê xwe ew milet em çûyînê me sîlehê wan nîne em hatîn û hîngê jî bî wextê cano û muxtar ji me li gel xwe girtin û me înan kir. Xwedê ez zêdetir xelkê Bamernê camêrî nas dikit. Ez nizanim kanê me'lûmatê tu çi bîn. Bes wan wan wekî mitehim mitehim kirî gotî kuştina birayê Elî Aşîrî ev ê hatî kuştin destê wan destê wî li gel dabî. Em nizanîn mesele kanê heta çend rast an ewadî bes wana pêrê mitehim kirî. Çimkî manê heta kuştina wî jî got Elî Elî kuşt manê. Elî Aşîrî kuştê. Vêca ez nizanim ka mesela wan çawa bî li wêrê ez vê mewzûê nizanim. Hema ez zanim bi vê rengî vê mutehem bibî pê. Piştîngê jî wekî muxtar ji me li gel xwe wîna bî ew ji me girt bî piredok. Mesela pêşmerge hatiya me ya bi derê gelek ferq bî. Heqeten em hemî me çi nebî. Bes heko te em cigarek heba, cigarek, tu tişayî vê cigarê kerekî bidî em kerekî tu bikêşî. Yanî wesa bî. Heqeten. Û ev manê tu dizanî ne meselên me me çi îmkanan nebîn. Geleş me bi tivenga xwe ve yê çûn bîne pêşmerge. Yanî me tivenga xwe ji ka birî em ji bîne pêşmerge. Ne ku mesele tivenga hizbî ji me nebîya me tivenga kirî parê xwe me a kirî. Yanî geleş me yê me yê kirîn me yê birîn gel xwe. Em ê çûn li vêrê em pîviya mala wekî dibêjin xwe erzaqê me zadê me hemî li ser xelkî bî. Yanî xaseten ew menteqê ku destê hikûmetê jî nedigeheştê, xaseten menteqa Berwariya, ev gundê menteqa Berwariya û menteqê me yê Dûskiya vevêt ku hikûmet gelek xweş nedigeheştê. Îdara me û hemî tiştê me li ser wan bî. Yanî me çi tişt mala xwe nebî. Hetî mala gele roja salekê carekê jî dînarek ji berîka yek ji me de nebiya. Illa heqê pakîtekê ji me nebiya bi xwe bikirîne. Yanî me ku bes me heva jî êk pakîte em şen wê pakîtê li hevalet xwe jî tewzî dikin bîne hevalet xwe wekî mesuliyet me jî gelek jî wasa bîne heqeten wî wextî de. Mirov serî bit yanî. Etişan vê gavê hingê de cigarek cigarek heva ji mesulê xwe jî min dide kerek jî de kerek jî bes hingê ferq bî ji vê gavê. Dizanî doktor hindek van tefasîlayê teyn îhtîmala hinde mesaîlê diyet pê ve heyî nov neşêt hemî tiştekî behs kit. Ela kulli hîn min nevêt wî mewzûyê hemî jî behs kim çunkî hindek mesaîlê diyê li pê ve heyîn min nevêt wan mesaîla behs kim. Bes ez wekî ku çûyme li gel sosyalistê mefrezeka wan hate vê minteqê îhtîmala min Elaqat nebîn gel ku bijim me eleqa li gel hebîne û newedî bes mefrezeke wan hate vêrê wekî min bexida tenzîma wan li gel me û mefrez li cewlê de wekî fikirek û ewedî fikira min hate guherîn bes ez çûm min iltihaq pê vekir. Bes hetîmala gelek hevalê min gote min te xiyanet kir û te ez çi kir û yani wî wextî wasa bî heqeten salet wî wextî de salet heştiya de vêrê de te xiyanet pardî kir û te çi kir û ev şehemî got nema. Bes po ez çûm min iltihaq pê vekir wekî ew li mefreza wan ew li kej li menteqa Behdîne min iltihaq bi sosyal dikir ez li mecmueyê bîn ma şiwan mamosta Emîn nemaya Xwedê jê razî bit yê mirî Haşim Zêbarî bî ew mesulê mefrezê bî ez nizanim gotê karker sora bîn mecmueyê bîn vê gavê jik dixtor Bêston bî ez nizanim ev jik sora bîn mecmueyê bîn nêzîka deh 15 nefer bîn. Hat bîn wekî mefrezek hat bîne menteqê ew bi xwe meqer vekiribî li êk malê li nav hudûdê Tirka li defyê lijna mehelliya Zaxo li wê nik hizba şûî li wêrê meqer vekiribî bes ewan mefreza wan ew mefreze firê kiribî xwarê ew mefreze firê kiribî xwarê ku elesas hîngê cephê cot hebî ew cot dabîn ew hizba şûî pêk ve li gel mefreza li menteqê emeliyata bikin pêk ve mişterek. Li hîngê de me iltihaq pê vekir, heqeten em çûyne wêrê li wêrê jik teqrîben du sê cara ewan mamosta Emînî kaxiz kitab bo nivîsî gotê ev e, ev mirova hate layê ma. Pa hîngê jik eleqat elesas yê di cephê cûd de û eleqat wan diqewîne û teqrîben ewa min qebîl nekirbî wekî dibêjin îstiqala min qebîl nekirbî. Dûmayî piştî em çûne wêrê mamosta Emînî got ev me li dev xwe çêkir û mesela ji ew mişkile wan e qebîl dikin qebîl nekin mişkile nîne. Em piştî hingê mefrezek hatine minteqê. Em hatine minteqê cewlek gelek cewle me li minteqê kirin. Ew bî şerê bî heşt teqrîben ev wextê ev de behs dîm ev çend salek pê ve çûn. Taban bî 82 83 hicûma şerê Zêbariya çêbî. Zêbariya xwe hatine ser minteqê û em ji ez dibêjim ew çend roj bî berî şerê Zêbariya ez çûyîne em Sûriyê hatine va. Cewla me em Sûriyê hatine va. Em hatine va bi şevê. Gotî behsê heyk û quwetê zêbariya hicûmê bikin û li gel çetên Zaçîrê û hicûmê bikin yê Cehfen menteqê hicûmê bikin bo Gelnaskê û bo Navişkê û Uzmana û wê menteqê. Em hatîm şevê Elî Qado hate def mal gundî ez îcaze bîm li gundî talî me ez tûrî derî me wezî tehebî min cemaet çû bîne eleq çû bîne kom meqerî ez îcaze bîm sê rojan li mal îstirahat dikim paşê biçim enê cemaetê. Got ev şeveka çi hene bergirî milî jî werina Uzmana de ihtimala ev şeve hicûma Eva dî bêt ya hikmetê hicûm dikir. Em hatîn şevê em hatîn cemaetê meşkê hatîn zivrî nav. Em mefreza min gotî we lêk zirî bî cevab dabî wan jik ew ji zivrî bî nav. Em hatîn em hatine navişkê bi şevê. Belê em hatine navişkê bi şevê. Wala em mefrezek texsîs kirîn em dayne li gel elasa şereza li menteqê Mihemed Şefîq hebî partî vê gavê nemaye dibêjim çi bite gulê bit. Ew a mefreze bî dabî li gel me em hindik sê çar pêşmergeş sosyalist sê şuî sê çarek hindekê dî partî em mefrezek li hindavî cisrê sob ewa dî yê Dûlya ça pişta Zêwtê ew rezek wêrê hebî digotê rezê Ehmê Mirovan, Ehmê Mirovan li gel me hat xelkê gundî bî em birîne wêrê got hîn dê li vêrê bin. Cumeetê lijna Duhokê ji got ema încê me Fetha Gulê ew vêrê bîn got ema heger hat û teqê dest pê kir hîn gelek namîne li cihê xwe hîn dê gel teqa we teqe lê kir hîn dê seheb bin ew dê bêjin ev e şikestin ew dê hicûmê kin şinîka dê cumeetê li pişt we dê lê din. Bes hîş me mexzenên xwe we xilas kir hîn dê cihê xwe rabin. Çunkî hîn neşên wî cihî xwe bigirin ev cihekî hesas e. Hinda vî şer'ê reîsî ya hîn neşên wêrê mînin. Hema hîn dê mexzenên xwe havêjin û hîn dê seheb bin ji wêrê. Em ji meqre biçûyne wêrê em ge ez xwe gelekî teeb bî ji me ew şevek dubî ez sûrî rikek zorê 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 zivrî me va wez'ê min gelekî xerab bî. Bes pa em tu zanî mesela hîndiya çawa bî wextê xwe danî behsê hindê dikir xwe dan hemû hemû cihekî hazir bî. Em çûyne wêrê li gel Mihemed Şefîqî teqrîben ji Mexreb piştî dibêje Eyşe em çûyne wêrê heta teqrîben saet bî 12 şevê. Kes nehat. 12 wê va em nizam era kir me heresê got em hilo te heresî. Piçekê pal da got hindek ji ma mane hişyar hindek îstirahet kir bi xwe da hemî net hişyar bin. Bes hindek hişyar bin ku ta çavê wan menteqê bike piçekê bin. Ez û kurekî dî bi Xwedê bîra min nayê aniza çî bî em mayne ma me hişyar. Wextekî min bexdayê hema layê te siyara derketin hocava wê va wê şevê hatin hema bîne rêz. Yani ew xwe memnû e saet çarê ve hikûmet qebîl nakit yek siyare bê tu biçit wî şarê heger mesela ku hicûmî tiştekî wasa nebit. Wan bexdayê êk û du sê û gele hatin. Gele siyara hatin. Wextê gelek siyara hatin Mijik Mihemed Şefîqî li def min bî wela min hişyar kir. Ew jî hişyar bî cemaetê şer. Min gotê bira helûn ev nizo siyana me hatin. Heqeten cemaet li gel dengê me cemaet Hizba Şuî rabîn pêk va. Kurek li gel me bî em sosyalist sê nefer bîn êk Elî Mîrza vê gavê li derkarê vê gavê jî sax e. Û kurekê dî jî li gel me bî ez bêjim nemaya şehîd bî navê wî Ebdulqadir bî. Ew ji li gel me bî û yê cemaetê Hizba Şuî jî bi xwe yek du wekî Ereb bîn. Bîra min nayêt ez bêjim bîra min bizabit nayêt Ereb bîn yek du Vanê hîngê de şimêj e bî bi rastî bîra min baz bizabit nayêt. Bes ez zanim Mihemed Şefîq mesûlê mefrezê bî gel ma. Em wayne entîzarî wan ka dê çengî ew ên de em teqê bikîn û wextekî de ez bêjim heta di berî bangî spêdê de li berî bangî de di vî wextî de wana muhawele kir ku bên ew girî hesas bî ku wê girî bînin. Yanî gel dê niyarxûn bîne de hema li gel nivêja ewilî. Efû berî nivêjê jik piçekê dî ma bêjim heta yanî piçekê dinya wazih bîye ku dibêjin wekî em bêjin wazih nûvî tiştek diyar kir li dîr. Li dîr nûvî diyar kir yanî piçekê dinya ber ron bî. Me bexedayê li girê navişkê yê pişt me çete derbaz bibîn. Çawa min dîtin derbas bîn, bexidimê yekî ji pêr ve satxorek we lepa da. Min jî gote hevalê xwe, min jî gote hevalê xwe, bi gotê bira ev e em muhasire bîn, got bo çi? Min gotê te çete derbas bîn. Cemaetê got hema rawestin, xwedê em bêjin ev cemaetê hema divê gavê seheb bin, heta ew neyên em teqekî li vêrê li gel nekin em narabîn ji vêrê. Piştî dinya zelal bî li gel hindê ku wazih bî ew hatin qesta girî kir ku da bi car sîncê xwe jî hatin remît kir. Hema li sîncê xwe teqet kir û tende sîncî. Wilo wextekî me bexedayê ser ketin bû milê wilo resten me qadîfek daynayê me remî lê kir û şikestin rexê me. Wextê şikestîn em mecbûr bîn ber girî de ber wan de vê rexê jî me ji Rebîeyê em sehib bîn. Wextê em sahib bîn, em hatin, hatin net ewê de Mihemed Şefîq birîndar bî li pişta zêwkê. Teqek hat vê çend roj kira bî. Me îna, me ew xwe îna em hatin, em hatin cume'el dî cume'etê sahib bîn. Hema çawa be xedayê em hatin cume'et xwe li banî wêrî bîn, gele cume'et wêrî bîn, hemiya berda ew minteqe. Berda muhîm çeta xwe li navişkê da. Navişkê derbas bî han dayî baskê Osmana. Şinîka li wêrê em çûyîn me hecûm kire baskê Osmana. Baskê Osmana me hecûm kire li wêrê şikestin çûne di gundî de çûne nav navişkê de. Navişkê ji me teqe lê kir ew kurê Sora Şehîd Tehsîn li wêrê birîndar bî li gel me. Vê gavê nemaye Xwedê jê razî bit înşallah. Birîndar bî li wêrê pêyekî carekê eva cara duyê bî her li wî pey birîndar bit. Ew mefrê kir gel cemaetê mefrê kir bû gelê dihê vê ve. Panê hingê nixtûyên me vêne me dewerekî ser jî me ew frê kir. Mihîm çetêt me me şikandin me li gundê navişkê ji derê xistin. Em hatin ne di gundî de. Em çend navişkê ji ber teyara hat. Teyara hat qesif kir ewan ew zarokêt û hêre dî ve ew qesif kir ew minteqe qesif kir û em çûne di gundî de bes rexê di gundî havin ne wan dira hûn de tişt qesif kirin. Em çûne nav gundî. Aîle hindek li gundî heye bes aîle revî bî hemî çûyî ber avê kêm mabîne di gundî de. Em çûn gundek çete şikestin hatine mifreqa ewa ya em bêjinê mifreqa çite dêra çite zêwkê çite navişkê çite wan cihê dê hemiya ew mifreqeke hatine yê mifreqê heta yê mifreqê me şikandin heta wî girê wê nemane gund me gund derê xistin. Em ew mayîna li ber yek heta hicûma elinkê kirî. Hicûma Elinkê Tirîmayê te dît hînge û gelek şehîd û birîndar dan. Çe gelek kuştî û birîndar dan wana. Heşt telexê wan ji mane li Elinkê mane di levêt pêşmergeyê de. Heke em mayîne li ber li wêrê me nehêle ku ji wêrê bên heta ew ji gelek texîrî bîn menteqe piştî roja dûmeyekê hicûm kir û vê hicûmê jî şikestin xwar û hema sehib bîn.